Rewşenbîrekî din ê Kurd jî canê xwe ji dest da, em qala Tarık Ziya Ekîncî dikin. Îro pazdehê Gelawêja 2024 e. Tarık Ziya Ekînciyê ku 1925 de li Liceyê Amedê hatibû dinyayê, îro li Stenbolê canê xwe ji dest da. Wê zanîngeha tibbê xwendibû û bûbû doktor. 1957 de vegeriya Amedê, li Amedê dest bi doktorî kir. Li Amedê di nav siyasetê de cî girt. Ji xwe jiyana wî heta ana her di nav siyasetê de bû. 1960 de ket nav TİPê yani Partiya Karkerên Tirkiyeyê. TİP ku ji kesên çepkir pêk dihat, 1965 de bi mebûsan ket meclîsê yek ji wan jî Tarık Ziya Ekîncî bû ku ji Amedê hatibû hilbijartin. Ekîncî di derbeya 1971 de jî heşteyê de jî hat girtin. Ya 71 de bi îdiaya Kurdçîtî û propagandaya komünîzmê 3 salan girtîma. Di derbeya heşteyê de 5 caran hat girtin û hat berdan, mêzekir fêdenak de Reviya Ewropayê li Parîsê bicîbû, li Parîsê jî doktorî kir. Heta kengê, heta 1980 û nehan. Wê çaxê carek din vegeriya Tirkiyeyê. û ji wê demê heta anha her fikrê xwe vegot. Di rojnameyan de, di kovaran de, di gelek çalakiyan de fikrê xwe vedigot. Wî di nav lijneya şêwirê, lijneya Akademiya Siyasî ya DBP de cih girt. Herî dawî jî di nav lijneya şêwirê ya HDP de bû. Fikrê xwe digot. Ne rast di nav siyasetê de bû, lê bi fikrên xwe, bi dîtinên xwe her di nav de bû. Wisa digot, li cem Kurdan fikra desthilatdarî a aîdê gel her ku diçe geş dibe. Zimanê qîmeta zimanê neteweyî her ku diçe geş dibe. Ji devla hukûka olî êdî hukûka gerdûnî di nav Kurdan de jî geş dibe. Ji xwe fikra wî ev bû. Wî demokrasî diparast, demokrasiyekî bi ser esasên yekîtiya Ewropayê hem ji bo Tirkiyeyê hem jî ji bo Kurdan ev yek diparast. Di çalakiyan de me ew dişopand, min qîmet dida dîtinên wî. Di çalakiyên ku ew tê de bû, ez jî çûbûn, me hevdîtibû, lê hevpeyvîn me çê nekirbû. Kengê çê me dixwast ez çêkim, gelek pirtûk wî derxistibûn, yek ji wan jî bi navê Lîceden Parîsê anılarım bû. 2010 de derket. Piştî wê ji ber ku ev bala min dikişan, bîranînên kesên wisa her bala min dikişînin, ez geriyam ku pêra hevpeyvîn bikim wê kêliyê hinek nexweş bû gotin paşê û paşê me jî mixabin çê nebû. Ew kesek hêja bû, rewşenbîrekî Kurd bû, gelekî pirtûk nivîsandibûn û wan nexwînin jî, lê ev bîranînên wî Lîceden Parîsê anılarım yani bîranînên min ji Licê heta Parîsê dikare bê xwendin, bila cihê wî bihişt be.